دەڤەرە ئارام ئەوە و دەوڵەتە تورکیا بژبانە لێ سەرسنوورێ تورکیا و سووریا دروست بکەتن مە میێڤانداریە جدعان عەلی ئەندامی ئەنجومەنێ نیشتیمانیا کوردستانی ئەنە کەسێ نوێنەراتیا باشوورێ کوردستانی کریە بەرە جدعان خێر بێبوونێ ستودیۆن سپێدە ئەم الێ پرسیارێ دەست پێ بکەم بەری ئەم بەحسێ دەڤەرە ئارام بکەین ئەوە و دەوڵەتە تورکیا بژبانە دروست بکەت سەر سنووری تێکەلیەن پێگەهەیەک کوردا ئالیان کورد سووریەدا چه ئازدایە و تێکەلیەن واژی چه ئاخارێ بەرەف چه ئاخارێکێنە کوردی خۆبخە بەێ ئێمە قێرانە سووری وەکە جنابێت تەزانێ و تەماشەوانێن هێژە ئەوە زێدەی 5 ساڵا چی بوو درێژ کرد دەستپێکێدا هەنێک دەولەتێن هەرێمی دەست درێژن قێرانە سووریدا و کێشە سووریدا سەرێوادە تورکیا پشتگێری دیکێ ئۆپۆزیسیۆنا سووریرە هەر دەمەکێ تشت نادبێژێ وەکە پێشنیار وەکە ئەم بێژن مەشروعنەوەی هەنە وەک دەولەتێک خودی هێز هەرێمە شەرقل ئەوسەتدا دخوازێ خودی ڕۆل بێ بەرچاو بێ و تشتێک و هەرتنێک و ڕۆژلاتە ناوەڕاستە چێ دەبن گەرەکە دبن دەستێ وێ دەبن بن چاوێ وێ دەبن ئەوە یەکێن ئەم وەکە کوردستانە سووریا نەها ئەم دوقوناغەکێ دەنە گەلێکی هەستیار و بڕاستی ئەم زەحمەتی کێرە دەرباس دەبن خوێندنە مەیە سیاسی ئەم بوونە تێکەلیەن هەوە چاوانە لەگەل هەڤیانی حالێ حازر ساربوونێک هەیە دووربوونێک هەیە خوێندنامە ji pêşeroja Sûrî re neyeke ji ber çê ev sariyê em ez dibêjim li gor bercewendiyê hizbî ne bêhtir yanî yek jê peyede heye hizba peyedê tevdemê îdare dike desthilatek durist kiriye damezrandiye ev bû demeka bû nêzîkî 2 sala desthilata neçare yani wek sultat emir waqia li deverên Kurdî de rêve dibe rêveberiya deverê Kurdî dike bi tena xwe wek hizbek wek îdeolojîk peyedê şaxê PKK di hindir wê Sûriya de îdara an jî rêveberiya deverê Kurdî bi tena xwe dike qebûl nake di perwerda wê de di seqafeta wê de hewbeşiyê qebûl nake her bi tena xwe dixwaze rêveberiyê bike her bi tena xwe dixwaze tişta bike li gor خوندنا خویا حزبی حزب پیاده بر ویکی خلافت من بیانا حبد دولت جویان سر روشا سوریه وان هنه بریاردان کو شر بی راگرتن و الدوب دا حکومت کان تقالب پیک اینان و پشرا هل بجارتم بین کرن نرینن هول سروی جوینه چبون اما ام شخوا وک نوک اپوزیسیون و نوک رژیم جی تیدا آماده نبون کسی سوری تیدا آماده نبون هر دولت افکد 17 دولت بیجن آماده بون او دکرن یعنی فیک ادوا اما ام دبینن دوی کشتنا سوریا دوی خونرژا سووریا دوی ئەv wêrankirin divê ev malxerabûn divê ev koçberî rawestê birengekî ji renga divê rawestê û nayê rawestandin û kêşa Sûrî çareser nabe heger ne dewletê zilhêz û dewletê xurt bin di cîhanê de yani bi destê Sûriya hiç nema çê dibe em bên behsê durustkirina devera aram bikîn eva ku dewleta Tirkiye li bere durust biketin هیامکا درێژە دەوڵەتە تورکیا بژوانە vê devera aram li Sûriya durust biketin û digel hevpeymanê xwe zûr pêkol kirîne ku ev ê deverê durust biketin lê ev devere nehate ragihandin û nehate çêkirin ji bal dewleta Tirkiye ve boçê ê divî demê de dewleta Tirkiye bижivane rabgehînî û devereka aram durust bikete ême ez dibêjim Tirkiye dixwaze roleka wê ya navdewletî hebe dîsa min got dobare dikim di rojhilata navrast de
وبتایبەتی سووریادەش بەرقەیرانەکە مەزند سووریادە هاتە دامەزرا و درێژ کرد یعنی ئەوە زیدەی 5 ساڵایە و ji ڕۆژە یەکەمدا ئەوە ناودایە حتانی نها بە یەک دووە وەک دەولەتێک سینۆرداش نزیکی 800 زیدەی 800 نزیکی 900 کیلومتر سینۆرداشە بە سووریارە دترسێ گوهارتنێ گوت سووریا دەچێ ببن تاسیرەخوا بڕنگێکی ڕاستوخۆ لە هەندروێ تورکیا هەبێ ji ber قەدیا کوردی li Tirkiye heriya serekeye û mezina û di Sûriya de jî li bakurê Sûriya devera Kurdiya Kurdistana Sûriya bi dev sînorê Tirkiye ve ye. Armanca dewleta Tirkiye ji durustkirina vê devera aram ew e ku zererê bigihînte qediya Kurdî li Sûriye. Divê dest dirêj bê tê de. Heger na zirarê jî bigihêniye de divê weke bi Erebî dibêjin mutehekkim bê, xwedî dewr bê, xwedî rol bê tê de ve yek careserî bi çi rengî bê wextê ew li ser erdê hebe deverek di bin destê wê de bê wê hewbeşê biryarê bê. Çi biryar werê standin hindir wê Sûriya de careserî gereke destê wê tê de bê an jî aliyê Kurdî li Sûriye bi siyaseta Tirkiye kar dike. Ema em ne wek siyaseta Tirkiye kar dikin lê em wek Encumena Neştimaniya Kurdî beşekin ji Îtîlafa Sûrî û opozisyonê navê wê Îtîlafa rûniştina wê li hindir wê Tirkiyaya we Tirkiya di nav mehwerê Emerîkan, Xelîc, Ewropiya de ye. Kî dema vê yeketî? Ême ez dibêjim Emerîkan serpereştiya حلفekî dike. Emerîka Tirkiya jî di nav de ye Encumena Neştimanî di hindir wê tehalfê de di nav de. Belê beşeke ji Îtîlafê Îtîlaf beşeke ji vê helfa hene. Hizba PYD tê xwendin wilo tê xuya kirin. Ême em destpêkê de ez raya xwe bidim. Em wek Encumena Neştimaniya Kurdî û wek Îtîlaf jî wek Encumena Neştimaniya Kurdî sereke em dibêjin. Tirkiya bi tena xwe tiştekî damezirên di hindir wê Sûriya de em nabînin dirist. Bes heger li gel dewlet durustkirina devera aram niye bi destê Tirkiya bi tena wê. Bes heger biryara navdewletî bê ême em dibînin tiştekî baş e wê fêda wê hebe li beşekî li milletê Sûrî. Bes heger bi destê Tirkiya tenê bê û biryar a wê tenê bê ewa mesela dewletek Tirkiya wê teedê û zirarê bigihêne qediya Kurdî û milletê Kurd em bi wî rengî nabînin munasib û baş û em ne erê jê re dikin û em dibînin tiştekî zirar e û ne baş e yanî. Zirara wê mezin bê ser qediya Tirkiya berî kombûna yan ku civîna grupa G20 biryarina da boçî pişt wê haya grupa G20 golopê kesek ji bo helkir ku ew vê karî encam bide. Ême ez dibêjim jixwe em nizanin bêka biryara anna berî zêdeyî carekê ragihandiye enû em ê wê bikin û her neçwe serî ev jî ji yek ji wa cara ye. Em nizanin temamî wê herê serî an naçê serî lê mumkin e tewafiqatê dewlî çê bibin. Mumkin e hinek sefqat çê bibin. Piştî Rûsya derbasî Sûriya bû xwendin hate guhartin lekin Emerîkan û Ewropiya ewlewiyat hatine guhartin mumkin e sefqatin çê bibin qebûl bikin wa dibêjin Ferensa jî pêra erê dike heta hedekî û hinek dewletê dî ji wextê qebûl bikin mumkin e dextê li Emerîka bikin an jî mesalihê Emerîkî bercewendî Emerîkî jî li hev rast werin qebûl bikin got devereke aramî hebe Sûriya Tehsî Rûsya kir. Tu nabînî ev pêngava Tirkiye dewleta Tirkiye ji bo durustkirina devera aram redfeelek bît li hember bezandina asmanê Tirkiya ji aliyê Rûsya ve. Ême ez dibêjim Tirkiya xwediyê vê nerînê an jî vê daxwaziye ji mêj de berî Rûsya derbasî Sûriya bibe. Ez bawer nakim redfeela. Armanceke li cem wê ne. Ji mêj de dixwaze xwedî rol bê di hindir wê Sûriya bi çi çareseriyê bê yanî. Tirkiya wek dewleteke zilhêz û xurt û qewîn û sînordaşê qediya Kurdî di hemû parça de ye jêra gelekî giring e got bizanê
چ چێ دەبێ هەندروێ پێشەڕۆژە سووریا نوودا و چی چارەسەری تێنەدانین و divê xwedî rol bê têda heger newabê ew li gor nerî navê wê qediyê ji destê wê derkevê wê fera bibe û mezin bibe mumkin e ev kêşa gonha li Sûriya heyî wek qediya Kurdî û çareserî jê re divê û mafê Kurd divê bicî bibin و derbasî erdê Tirkiya bibe nefsa wê qediyê û dîsa dewlet piştgirî bin ji qediya Kurdî û miletê Kurd re û kêşek nav destê wê de dirist bibe îca dixwaze xwedî rol û xwedî biryar bê ji destpêkê de ji bo wek dibêjin tişt ji destê wê derbas nebin û nefilitin eva xwendina me wê dibêjînim. جدعان علی اندامê encûmenê Niştimaniya Kurdistanê enekesê nêretiya Başûrê Kurdistanê zor spas ji bo amadebûna te li studiyên me. Gelek memnûn spas pêda û karmendê wê.